گوندê Xanika Abdo Gundê Xanika Abdo li başûrê Rojhilatê Kobanê dikeve bi 40 kîlometrî. Navê gund hatiye tehrîbkirin bi navê Xanîk Tehtanî. Gundek pir kevne û ev tişt xuya dibe di şikeftan de û di tirban de. Ev şikeft binav in. Mîna şikefta hêştir yan deve, şikefta tarîxt û tarîxt tê bi wateya mirîd ji ber got di vê şikeftî de olperistî dikirin. Mezelek kevin di gundê heye nayê naskirin dîroka vî mezelî. Çar bîrê kevin di gund hene tê gotin gojdema Romaniyayê. Neşteciyê gund dibin neviyên yêgo gund ava kiriye û li ser kêla tirba wî nivîsandiye ew bi xwe nivîsandine sed û heştê û neh tê bi wateya hezar û heysid û nod yan hezar û heysid û nod û yek xwe çûyî ser dilovaniya Xwedê. Çandiniya genim ceh nîs kemunê dikin û çandiniya darên zeytûna û fisteqan û gûyîz û loza dikin. Neşteciyê wê hezar kesin ji êla şêxanin û hemû meriyê hevin û meriyê wan li bajarê Serêkaniyê jî heye. Dibistanek seretayî li gund heyî ji sala hezar û nehsed û heftê û şeşan de. Ev agahî beşeke ji gotareke ji hêla parêzer Salih İsa hatiye nivîsandin û yê ji min re rê kir kurê gund Elî Abdurrahman silav û rêz ji her duwan re û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdallah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.